باجار تلتمر یک باجار پارێزگا حەسەکەی و نەشتێجێن وی باجاری ji کورد عرب ئاشور پێکتێن و ji destpêka avakirina vî bajarî birengekî aştî û biratî bi hevre dijîn. Bajarê Tiltemer nêzî 40 kilometrî dûrî bajarê Hesekê dikeve û tê zanîn got ev bajar di sala 1943 hat avakirin û ew yek ji bajarên bazirganiyê di parêzgeha Hesekê de lê di van her sê salê borî di neştêciyên vî bajarî pir astengiyê di jiyana xwe dibînin diwarê aborî û xizmetguzariyê ve û ev yek bû sedemê got bi dehê malbatan jê koç bibin. Yani te'mîna bidaat heta gijmertê vê dike rêk esasî ji vê dike ev riya a Helebê. Ev riya Helebê îro belkî zêdeyî me sal û nîvekê di sala girtî. Bidaat di riya Hesekê diwan giş di ne dirêk nîzamî şer'î tê. Yani tacirek didi tacirekî û her yek jî fêda xwe dixwast. Ev bajar û piştîragihandina rêberiya xweserî ji aliyê komîteyê bi ser rêberiya xweserî tê birêvberkirin. Lê partiyên Kurdiyên de enkesê dijî ji aliyê xwe li vî bajarî bi çalekiyên xwe radibûn û hat ragihandin got aliyên siyasîyên Kurd li vî bajarî nêzik bûnek di navbera wan de hebû. Bi sedemê got gelek ol û netew di vî bajarî dijîn lê ev nebû wataya got tinakokî di navbera wan li dar netket. Ev ehwalê Sûrî ketêne ev şoreşa bi ser medhatan çawa û belkî em jî tanê li gor sewrê jî xweşik nimeşiyan. Ji bo wilo tanê ner meselen milletê me şerpezev be koçberî dera dibe û bi rastî li vê diranê yani bajarê me bajarekî biçûçik e û ew astengiyê hiqesî jî tê tune tanê. Hat ragihandin got ev bajar di hêzên leşkerî lê heye ew hêza YPG'ya got desthilatdariya wê bi ser taxên Kurda bi tenê heye û hêza Sotoroya got pêk hatiyên aşûrî wê ragihandin bi armanca got taxên xwe biparêzin lê hat xuyanêkirin got têkêlî di navbera her du hêza heye. Rewşa siyasî yani ki em karin bêjin YPG tevdemê ew a desthilatê di bajarê Tiltemirê de û hêza du hêzê eskerî hene yek jê YPG YPG ya di dua hêza Sotoroyê ev ev ser aşûriya girêdayî bêtir ew dibêjin ew jî dibin hêza alîkarin bi hêza YPG re dibin ala YPG re ew jî bi YPG re xebatê dikin. Neşteciyên vî bajarî hêviyê xwe dan got şoreşa Sûrî di demekê nêzik bi ser keve û xuyanêkirin got wê herdem bi aştî û biratî bi hevre bijîn. Sa'd û Nisîn Orient News, Tiltemer.